Êvar baş. Ez destpêkê destxweşî li kenala we dikim ku we kanibû hest û helwestên xelkê Rojavayê Kurdistanê bigihanda miletê wî çi li derve û çi li hundir. Ya didiyan giringtirîn wefadarî ji vê boneyê ji roja rêzgarkirina Kobanî ew e ku merî Serê xwe binixumîne li hember ked û xwîna wan berxwedêran çi YPG û YPJ bin çi jî pêşmerge bin û berz û bilind binirxîne ew biryara dîrokane ku hîşt pêşmergeyên Kurdistanê bigihêne bajarê Kobanê û her wiha rêzgirtinê û payebilindiyê ji hêza navdewletî re bişîne. Bi rastî Yanî hîro di roja ku em tê de mirov dikane wê yekê bêje ku rêzgar rêzgirkirin ne rêzgirkirina erdê bi tenê ye. Erd zemîneke mirov ser dijî eger bijî eger mirovek ne rêzgarkirî be û neyê rêzgarkirin ti carî ew zemîna mirovan nikane hembêz ke. Ez dibêm hêvî ew e ku me sûd ji ezmûna Sûriyê wergirta, çimkî xelkê Sûriyê ku li hember rejîmê rabû ne ji bo xizmetguzariyê rabû, ji bo azadiyê rabû, ji bo mirovek bi hestê xwe bihisê, ji bo mirovek jiyaneke bike wek mirov. Ez dibêjim xwezî em jî bigihîştana wê baweriyê û me sûd jê wergirta ku ew kultura û çanda ku ku mejiyê teklayen û û yekpartî û yekta wê nikanbe ne mirovekî rêzgar bike û ne jî kanibe jiyanekê bi rêva bibe. Îro herêma me bi hewceyî nû avakirinê ye. Yanî Kobanê rizgarkirineke din jê re lazim e? Dixwazî vê bêjî? Kobanê bajarek e. Ez dibêjim civakekê rêzgarkirineke di jê re gerek e. Bi taybetî mejiyê siyasî ewa gerek e bê rêzgarkirin, çimkî girêdana biryarê siyasî û tinebûna vîna wê biryarê, îradeya wê biryarê, ez dibêjim wê ew ew mejiyê siyasî nikan bê civakekê pêş ve bibe. Eger em îro bêjin PYD an Rêveberiya Xweser hêzek wan li ser erdê heye, ew jî bû sedemekê ku aliyên din nikanibin beşdar bibin di berevaniya xelkê xwe de. Lê ez dibêjim ew aliyê din eger xwedî projeyek siyasî bin wê karibin doza miletê xwe di warê siyasî de bişopînin. Pirsa kurdî bigihîne hêzên navdewletî, bigihîne ew kesên ku îro destê wan di hundirê Sûriyê de heye û jindayê ku di hundir Sûriyê de kar dikin ew stûbariya wan e ku wê pirsê radestî Wa hêzan bike û wa jêdera bike. Belê, Xwezî gelekî ew e ku ez car dibêjim xwezî ew e ku em li xwe vegerin, ne ji ne ji bo li xwe vegerandinê, ji bo em asoyên paşerojê baş nas bikin û baş bixwînin Belê. û em kanibin hevdeh Gelek.